Niha Efrîn bi tevayî hîn azad nebûye. Hîn wê kesna di Efrînê de hene. Ji ber vê yekê ez dixwazim tiştekî zanibim. Pirsek min heye. Wê pirsa çi ye? Li Efrînê demê ku hewna hatine li Efrînê rûniştine, rabîn erdê Kurdan ê bûş birin. Erdê Kurdan ê bûş birin û rabîn avahî lê ava kirin. Yanî bînayet lê çêkirin, mal tê de pir çêkirin. Yanî wek em bibên mistewtanet çêkirin, wek em bibên seken şebebî çêkirin. Yanî cîkî mezin, erdekî mezin birin gî mal tê de çêkirin. Ez dixwazim zanibim wê malnê çêkirine hewna hîn tê de hene an êkê tê de bimînin an wan jî bar kir çû. Kesî ku Agahî cem de hene û vê meselê zanê ji kerema te bê ji min re binivîsîne ji bo ez zanibim meseleyê wê malna çi ye.